tev bi xêr hatine, serçava hatine û roja we teva bi xêr be. Serî de xêrhatina Birêz Heyder Şeşo dikim, ew jî rêberê Hêza Parastina Êzidxan Êziya teva. Camêrê pê re hazir bûye, em bêjin serçava hatine. Camêrê Şêx Ismet û hevalê wî jî ên vir hazir û bi xêrê Xwedê hatine, serçava hatine. Îro hazirbûna me teva li vê dirê ji bona mala Êzidiya ye. Em nehatine li vê dirê tiştekî di bikin ji hew vekirina mala Êzidiya li herêma Fekta. Ez jî li vir dawedar im ji terefê mirîdên Berkat, Berkat Şêxo, ew jî li vir hazir e. Serî de bi xêratina we teva dikim û bi xêrê Xwedê hatin ser çava hatine. Em ê ewilî em ê deqakê rabin ser xwe dua û diroze tê gotin ji bo mala Êzidiya. Kerem ke ser xwe me deqakê tenê dua û diroze zê bêjim. Rêveberiya mala Êzidiya Oldenburg Şihab ew jî bi xêr hatiye ew jî vir hazir e ser çava hatî. Em ê deqakê dua û diroza bêjin. Navê xas û qelenderê me têr derbas dibin. Ji bo destpêkê em dest pê bikin dîsa. Kerem kin. Ya Rebbê min tu daîmî, tu qedîmî, tu xaliqê li erşê t'ezîmî, ji enzil de tu yî qedîmî. Ya Rebbê min tu xwedayî, tu ezdayî, tu şêrînî, tu padşayî, tu layiqê medh û senayî, me ji qenderê bêgunayî. Tu Rebbekî şêrînî, bê şirîkî, bê hevalî, te 1001 nav li xweda nayî, navê şêrînî ez her xwedayî. Tu xaliqê leyl û niharî, ber û behrî, daîm karî, daîm qedîmî, xaliq el erşêt ezîmî. Ya Rebbî tu me bidî xatira Şê Şims û Şemsaniyê, Ya Rebbî tu me bidî xatira Melek Şêx Xisn û Adaniyê. Ya Rebbî tu me bidî xatira Şêx û Bekir û Qataniyê, Ya Rebbî tu me bidî xatira Mîr Hesen Meman û Pîraniyê. Tu deriyekî xêrê li me û dîn û diyanetê me û çiqa mêrê Êzî, şerqê heya Şamê, mala Mîrê Şêxa, Koçek û fiqra Mecîd nav de. Ya Rebî tu hifza me û çiqa mêrê Êzî bikî ji qedayê, ji belayê, ji xelayê, ji destê şerîetê. Ya Rebî tu me ji îman û axiret şermî nekî, tu me bi îman û axiret ser navê Tawusî Melek şa bikî. Em ê dikêmên Xwedê tima me, rehmet dê û bavê gudara. Kerem kirûnê. Serî de ez jî wek feqîrekî Êzdiya bi xêratina we teva bi dil û can dikim û bi xêratin civîna mala Êzdiya li Fekta. Serî de ez pîrozbahiyê li rêveberî û endamê Mala Êziya dikim. Çi camêrekî li vê dirê rêveberiya vê malê bike, ez spasiya wan dikim û piştgirtiyê ji wan re dikim û daxwaza serkeftinê ji bona we hemiya, ji bo Êziyê cîhanê tevî. Serkeftin bi dil û can ji wan re û tevayê Êziya re dixwazim. Hêvîdar im ku ev mal bibe mala yekîtî û tifaqa Êziyê cîhanê. Ez gelekî kêfxweş bûm ku maleke me ê li vê herêma Fekta jî wê çê bibe. Wek her maleke li her cihekî erdê Alman lê maleke me jî ê li vir çê bibe ez îro gelekî kêfxweş bûm. Hêvîdar im kesê me yî êzdî ê li vê derê dijîn ê malê wan li vê derê piştgirtiya vê malê bikin û alîkariyê vê malê re bikin û em jî tevî wan. Taybetî keç û xortê me yî pêşeroja me, taybetî ev keç û xortê me yî êzdiya. Em dibêjin ev ola me pîroz bi hezarê sala hatiye parastin û ê dîsa were parastin jî. Ji ber me gelek zilmî û zorî dîtiye. Ji bav û kala de û heta îro. Em jî ji bona vê olê li gelek ciyê dinyayê geriyane û tev de di vî welatî re derketine û li Ewropî giştî. Ji ber zilm û zoriya ku li me dihate kirin û heta îro jî li me tê kirin. Lê li vir em em dibêjin em serbest in. Em ola xwe bi rê ve dibin, qewl û duayê xwe dibêjin, ew jî bi qeweta Xwedê û Tawusî Melek û vê dewleta Alman. Rastî spasiyeke me ji bona dewleta Alman û taybetî ji bona wan însanê ku destûr da me û izin da me em vê malê ji xwe re li vir ava bikin. Da ku em xizmeta ola xwe bikin, cejn, şîn û şahiyê xwe tê de pîroz bikin. Erf û edetê xwe jî biparêzin, erf û edetê bav û kalê xwe. Rastî me êzdiya ji dîroka xwe heta niha me ti xweşî nedîtiye, em tim di bin zilm û zora olê di de bûn. Lê li vê derê em em bêjin em karin bêjin em serbest in qeweta Xwedê û Tawusî Melek û vê dewleta Alman û van camêrê ku destûr da me û izin da me em vê malê ji xwe re ava bikin, şîn û şahiyê xwe, kêf û xweşiyê xwe tê de derbas bikin. Û di taliya xeberdanan de jî ez dibêjim. Tevî êzdiyê vir hazir, xwedî li erf û edetê xwe derkevin, xwedî li zimanê xwe derkevin, ola xwe biparêzin. Ku em xwe neparêzin, kes me naparêze gelî camêra û dawî de jî ez dibêjim û tev ser sera hatine, ser çava hatine, bi xêrê Xwedê hatine û ser xêrê be vekirina mala êzdiya li fekta. Dora gundê min bihar bû Ez hatim vê der ez bûm hejar Dora gundê min bihar bû Ez hatim vê der ez bûm hejar Sal bihurîn nû hatin sal Tim zivistan hat me nedî buhar Bin sê de em sist û sar bûn Benda rojê ma bendewar. Êzîdîno hey bê xwedîno lo bê tifaqno cagirtîno Êzîdîno hey bê xwedîno lo bê tifaqno cagirtîno Ji milyona hezar mahîno hîç aqil ji xwe re negirtîno. Li ber çem û lehiya çîno li halê hev nepirsîno. Çiqas xelkê hal xweş dibin bi ser hev tên û bi tifaq dibin. Ê me tenê dûrî hev dibin xwe bi nezanî xwe ji hev re dikin dijmin. Pêsê xwe nedin bi qencê xelkê em jî xwedî lalişin wek kemeka mukerrem û qudsa milkê. Pêsê xwe nedin bi qencê xelkê em jî xwedî lalişin wek qudsa milkê û meka mukerrem. Destê te çerx û felek ya Tawisî melek Destê te çerx û felek Bidime aqil kij îmanê Derîkî xêrê li me ve Bidime aqil kij îmanê Derîkî xêrê li me ve. Êzîdî nem kevnarin gul û çîçek û biharin. Êzîdî nem kevnarin gul û çîçek û biharin. Stêra berê sibê ne hemberî rojê narin. Stêra berê sibê ne hemberî rojê narin. Ya Tawesî melek destê te çerx û felek bidim aqil kij îmanê derîkî xêrê li me ve. Spas. Ku maleke Êzdiya bête çêkirin, ev rastî jî dîba ku li heme ciyê ku miletê me têde heke 10 mal jî ben hî bigihene yek û ditirê û cîkî xwe berçav bikin hetan kî kariben rê û rismê xwe û adat û teqalîdê xwe û îdê xwe tê ve derbas bikin. Ji ber wêne em careke ditirê pîrozî dikin û her wiha kê îda we hemiçka jî pîrozî dikin ket sadifê îda çilê zivistanê îda we hemiçka pîrozî bê ez hêvî dikim ku serkeftî bin. Ji terefê dî ve jî dîtina min de her maleke Êzdiya ku çê bibê ew dibête qewet ji malê dîtirê re em nebêjin wela heke malê Êzidiya zeh bûn wê tifaqa me kêm bê me dûr û êk û ditirê bike. Dîtina min de divê ku her bajarkî me tê de hebê û em bi tir kariben nêzîkî êk û ditirê ben û bi tir kariben mianetê miletê xwe berçavê xwe deynin. Ez li wê baweriyê dema evro belkî bi seda aîlê nû hatî li dor û berê vî bajarî mihtacî arîkariyê ne, mihtacî ziman in, mihtacî wêkê ne ku evro ev mala Êzdiya ser milê xwe bibîne ku çawa karibê xizmeta wan bike. Ji ber wêna ez dibînim karekî gelekî pîroz e, ez hêvî dikim ku ew kesanê pê rabûyî serkeftî bin, xizmeta Êzdiyatiya xwe de bin û em kariben qedril îmkan em dûrî gelek mesaîlê siyasî ben, belê siyaset em bê siyaset nabê bes em new'en ma em kariben hinek siyasetê û malê Êzidiya ya tiştê bi rê û rismê Êzidiyatê de jê ku ditirê cuda bikin el dîtina me de wê bitir el xizmeta miletê me de bê. Ma malê Êzidiya gelek hene li Ewropa de nêzîka belkî 30 mal heta 40 malî Êzidiya li vê derê heye. Gelek ji van mala xwe dibînin wekû malê Êzidiyayê serbixwe û gelek ji van mala jî miletê me Êzidî dibînin ku evro bin tesîr na terefên siyasî de ku evro kar dikin em hêvîdar in ku ew karê wan jî wan terefên siyasî re di xizmeta Êzidiyatiya wan de bê. Gelê xwişk û bira û nime bi xêr hatin serçava hatin. Miletê me li wê derê jî gelekî baş e. Xelkê me hêdiya hêdiya vegeriyaye. Ew çavê xelkekî lê nêrî ku şingar bara bibê şingar nemînê ew tişt nemaye ji ber ku dehê hezara xelkê me vegeriyane şingar û ez wê baweriyê dema piştî çend heyvî ditirê û rê hatîne vekirin wê xelkê me ditirê jî vegerê ji ber ku man û nemana miletê me dîtina me de ev şingar maye Êzdiyatiya me wê bi şingar navbê û heke şingar vegeriya xelkê şingarê û şingar ma ser qeweta xwe ez wê baweriyê de me li vê dirê jî û li hemû cihê Êzdî tê de me bi qewet bin. Ji ber wê nas ez hêvîdarim ku çi tevkîrê wed'ê wê derê nekin, wed'ê wê derê gelekî baş e. Ji me re wekû Êzidî ji ber ku em heleqa here deîftirê ne Sûriye û Iraqê hemî jî ne bes li Iraqê de, Sûriye jî her heleqa here deîftirê bûne. Bes wextê piştî hevçe fermana em karibin bimînin û em karibin em navê Êzdiyatiyê û navê Tawusî Melek bimînin û evro cihekî weka Almanya li vê demokratiya a ku evro miletê Elman û miletê tirê hemê tê de dijîn em karibin bi ser bilindî em bêjin em Êzidî ne û rê û rismê Êzdiyatiya xwe bi rê ve bibin. El dîtina min de ev milet her fermaneke were wê bi qewettir bibê wê bi tir karibê Êzdiyatiya xwe biparêzê. Gelek spas. Gelê xwişk û bira ez jî bi xêr hatine we giya dikim û Tawusî Melek duacê we û xilmeta we be ji bo Êzdiyatiyê û xilmeta Êzdiyatiyê û silaveka germ ji bo her însanekî me Êzidî ge nûnerê komela be, ge xilmetkarê ola xwe be, civaka xwe be û spasiyeka mezin jî ji bo hew keset Almanî ge rastî însanetiyeka ha laîqî ola ye ge çi ol be berî giya dest pê dike ge çi qenciyê kane bi hevalê xwe bike heta nîkanibe ola xwe ji xelkê re xuya bike ol hatine ji bo dostanî, cêrantiyê, hevaltiyê ji bo pêkveciyanê me re çewarî hev bike însanekî feqîr tu di nav xwe de bibînî kêlek wan bisekinî alekariya wan bike hev xîreta ola ye hew camê re di Almanya hev kare. Kirinî hev alekariya ji me re kirinî rastî ciyê rûmetê û em gelekî spasiya wan dikin. Ji ber vê gelê civatê rastî me re bêje û belkî hûn zanin me Êzidiya gelek neheqî, zilm, talanî, fermanî, kuştinî me diye. Gewin dîrokê dinêrin di sê bav il ciyekî natine veşartin. Hev jî yek wan nîşane ye ge em çiqasî xwediyê oleka ge tim û tim aştî nebûn, me xêra xelkê dixwast û xelkê jî tim ferman li serê me radikirin. Tiştê xîreta ma gelekî mezin e pê serbilind bi vê olê gelî camê re wexta ola me kerem dike dibê hev dinê pir rengîn e û têdane pir mezheb û dîn e her kes bi zimanê xwe dixwîne û xwedê xwe dihebîne. Hev xuya dike ge hev ola Êzîdî çiqa oleka laîqî însanetî ye û merîfetî ye û piştgirtiyê ye û gereke ji me teva tê xwestin em xîreta wê olê bikişînin û tifaqiya xwe çêbikin û ge em li kîjan bajarê bin, kîjan gundî bin wek hinik camê re jî aniye ziman. Ge em 10 mal bin jî heqê me heye xîreta xwe em tim û tim li pêncanê xwe dînin. Çimkî Êzdiyatî ne bes nave gelî civatê. Êzdiyatî ne bes bi dev e, ne bes bi ziman e. Êzdiyatî xîret e, êzdiyatî emel e, êzdiyatî merîfet e, êzdiyatî tu li miletê xwe xwedî derkevî. Gaveke hîro vê civatê vir, vê derdorê vir 50 mal hebe. Wextê hinek camê re wek hazir vê xîretê dikişînin, wan femîlê dixwe li dora hev kom dikin. Hingê rêyekê ji wan re xweş dikin, zarok di wan hinda nebin, genc di wan nekevine rêya xerab, ola bavkalê xwe hinda nekin, dîroka xwe hinda nekin, hew cî rastî di rêya olê de rêya xîretê û merîfetê ye. Û hew ji me teva tê xwestin, em arî wan bikin, em piştgirtiya wan bikin, çi tiştê ji bê xwestin gereke tim û tim em ji bo însanê xwe bikin. İnsanekî me gel Şengalê xîretekê dikişîne. Heqê me heye em piştgirtiya wî bikin leno xîreta me ye. Ew ne bes ji bo wir tenê alekariyê dike û xîretê dikişîne. Çimkî Êzdiyatî li ku xort bibe, li her ciyekî xort dibe. Ji ber wê em tev girêdayî hebin. Ji ber wê gelê civatê yek ji wê xîretê, yek ji wê tifaqê û em çiqasî çimkî di ola Êzidiya de tifaq tiştekî pîroz e. Rikna tewrî pîroz di Êzdiyatiyê de tifaq e. Ji ber wê em ke bidine ber çavê xwe tifaqî berî her tiştekî ye. Gava em tifaq bin bawer bike piştî van fermane me dîsa ola xwe bi rengekî zanistî, bi rengekî laîqê Êzdiyatiyê bi dünyayê nas bikin dostê me yê gelek çê bibin. Em ê vê olê ji tengeyekê derxine bikine oleka navdewletî. Hev li pêş çavê me re ye. Bes ji me tê xwestin em rastî laîqê vê olê bin, laîqê tifaqî bin, laîqê hevde bikin. Ji ber wê hîro em giştine vî welatî de hev welate jî rastî ji me re bûye ciyek em kanin dengê xwe bilind bikin, ola xwe bi xelkê naskirin bidin. De wexta em li welat jî hev xîreta Êzdiyatî heve gelî camê re ji me tê xwestin em ola xwe bi rengekî rastî bi xelkê naskirin bidin. Em li welat jî bû, welat jî bûn. Wexta ke cîranê me file bûn ge kî kes bûn dîsa me bi cîrantî, biratî, bi hezkirin, bi ha merîfet û exlaqeke olî me bi hev re dadistan. Em bi şînê hev re şa dibûn, bi şayî hev re em şa dibûn, bi şînê hev re em tim li kêlek hev diskirin. Yani heta bigiyê ge sersala wan me bi wan re jî pîrozî dikin. Ji ber we yekê hîro ez xerîb nabînim ge wan însana jî li kêlek me sekinîne ve qenciye me kirine û ji me jî tê xwestin ge em jî li vî welatî wek ge hew li vî welatî xwedî derkevin, em jî lê derkevin, em jî kanibin rolekî xwe yê baş, merîfet, îcabî, qencî vî welatî de bilîzin û genc dixwe jî fêrî sîstemekê bikin ge em kanibin rastiyeka Êzdiyatî, exlaqa Êzdiyatî bi xelkê naskirin bidin. De ji ber wê gelî civatê rastî jî Êzdiyatî wextê vê exlaqê dide pêşê me dibê li borê hursiwar bin û bi nefesa re guhdar bin, bi hemû muxliqa re yar bin. Ola Êzdiyatî ola tesamuhê ye. Ola pêkveciyan ye, ola exlaqê ye. Tu carî me zilm û neheqî li kesî nekiriye. Vê me re tim dibêje. Êzdiyatî bi ola xwe serbilind e rojekê di dîrokê de ne mebûdxana kesî xera kirine, ne zarokê kesî te'de lê kirine, ne mala kesî şewitandine. Ji ber wê Êzdiyatî tim qencî û xîret û merîfetê bi xelkê kiriye. De yek ji wê tifaqiya ge hev armanca me giyaye ge em karibe pê ola xwe bi dinê naskirin bidin, yek ji wê tifaqiyê li vî welatî Almanya ge şêwermandiyeka Êzîdiya di destpêkê de 29ê mehayê yeka sala 17 sû di komelê Êzîdiya gîştine hev kanîn tifaqiyek çêkirina. Ji Êzîdî her çar welata, her pênc welata tevlî hev bûn însanê yanê ge xwastin wek hate zeman jî ge em bêjin birayê min Êzdiyatî xîreta me ye îmana Tawisî Melek bila me giya bigîne hev. Fikra te çi dibe, nêrîna te çi dibe, partiya te çi be rêzgirtina me jê re heye. Bes ge bûye mesela olî bila em wek ol Êzdiyatî li hev binêrin. Her yek partiyê xwe, nêrîna xwe, fikrê xwe heqê te li mala xwe bêne. Em di warê olê de bin. Li ser wê esasê ev Sentra Rata Êzîdiya ava bû û ez dibînim yanê rastî jî tişt di van du sala de tiştekî gelekî laîqê Êzdiyatî bi xelkê bi civaka Alman û dinyayê jî naskirin da. Gelek çalakiyê mezin jî çêkirin û roj tanekî jî wextê gew komele di me hinkî zêde dibin û em gî li hev xwedî derkevin. Ez wê baweriyê de me pêşa rojê hên gelekî tiştên mezin jî em ê bikin ji ber ge Êzdiya ji xelkê re xuya kir însanê laîqî jiyanê ne, laîqî cîrantiyê ne, laîqî merîfet û mirovantiyê ne, teva jî deriyê xwe ji me re vekiriye. Em dernek kîjan derî deriyê xwe ji me re vekiriye. Ji ber wê em jî gerek li hev bipirsin çi rengî zelal ola xwe bi rengekî laîq bigîne xelkê û xelkê naskirin bidin. Êzdiyatiyeka laîqê êzdiyatiyê û durist. Ji ber wê ez kêfxweş dibim ji hîro hev gênc di me li vî welatî çêbûne, fêrî sîstema vî welatî bûne û ola xwe jî înşallah umdiya me bi wan gelekî xort e, di rêya ola xwe de mînin û merîfeta xwe bi rengê laîqê êzdiyatiyê bi dinyayê naskirin bidin. Yek ji wan navnîşana bû rastî ez gelekî cihê kêfxweşiyê bûm ke hî îsal kongra gênc di jiyanê çêbû di bin navnîşana êzdiyatiyê de. Yanî êzdiyatî gişte qonaxeka bilind ge em lê xwedî derkevin gelî camê re bila win na bêûmdî bin. Êzdiyatî ro bi ro di nav civaka dinyayê tevî de xor dibe, zelal dibe, qedir dibe. Bes ji me tê xwestin em li hev xwedî derkevin, tifaq bin û em laîqê êzdiyatiyê bin. û spasiya we dikim em nixwazim gelekî pê diherim Xwedê quwetekî we de û serkeftin bin û Tawisî Melek duaciyê we be. Bi rastî îro cihê kêfxweşiyê ya dibê malê işte bi hezar mal. Îro malik ser Êzîdiye ser Êzîd malê Êzîdiya zêde bû li herêma Fekta Kreisê Oldenburg em gelkî kêfxweş in ku malik ser mev zêde bû. Ya din jî Çiqa malê me zêde bin û liqa barê me karê me wê kêm bibe. Ji ber wê jî em kêfxweş in ku îro em di nav vê civatê de ne û em piştgir in jî ji vê civatê re. Ez karim vê bi serfirazî bêjim pêşî de ku endamê me ne ê sentral hatin ya di dûa jî ku mala Oldenburg texsîr nekiriya piştgiriya wan bi hemû karî kirina karê birayê İlyas ew jî ji komîteya mala Êzîdiya ku gelek kar dayiya ser milê xwe û piştgiriya wan kiriya. Em kêfxweş in ku endamê sentral hatin. Ev di salê ku bihurtîn sentral hata piştî sala 2017 heyva 29 heyva yek hatî damezrandin. Ev di sal helbet ji bo çiqa kêmasî û başiyê xwe jî mecbûr em bifikirin û em ê çawa baştir bikin û çawa qeweta xwe zêdetir bikin. Ser wê jî em ê em haziriya wê yekê kin ku pêşeroja me xweştir be û hemû mal û komele Êzîdiyayê ku destê me bikê wan nav de bin û komîteyek bê bejardin ku ew komîte hêja bê û karibe karkî bike. Em ewilî damezrandina mala Êzdiya Feşta pîroz dikin û em dibên ji bo ola Êzdatî, ji bo Êzdatiyê tiştekî gelkî pîroz e ku her malek Êzdiya çê bibe qewet e ji Êzdî û Êzdatiyê re. Ez bi xwe ez bêm li kî derê 10 20 malê Êzdiya hebin bira li wê derê malek Êzdiya ava bikin ji bo ola Êzdatî bi ser keve. Ez tiştekî gelkî pîroz dibînim ez bêm ji bo malê Êzdiya jî ê berê hatine damaskirin alîkar e û karek û tiştekî gelkî xweş e. Go malê dijî tên avakirin. Û ez hêvîdar im ku em ev malana tifaqa xwe bi hev re çêkin, bi hev re kar bikin û vê olê û ev însanê me di dijî welatê mînak li Başûr, Rojava, Bakur de em karin alîkar bin û ji astengiyê de wan xelas bikin. Belê bi rastî jî em îro li vir hezir bûn ser daxwaza Êzdiyê vê herêmê, Êzdiyê herêma Fekta. Tedî bi taybetî ê Fekta tev mirîdanê min e li vê derê. Ez jî wek oldarekî Êzdiya, wek feqîrekî Êzdiya li vir hezir bûm ser daxwaza mirîdanê xwe. Em îro destpêkê em malekî Êzdiya li vê derê vedikin ji bona yekîtî û tifaqa Êzdiya û Êzdiyê cîhanê temametî. Û em spasiya Laliş TV jî dikin îro li vir hezir in û xizmeta me dikin. Ez ji we re dibêjim gelek spas mala we jî ava li vir hezir bûn. Ev mal jî ez bawer dikim wê bibe mala tifaq, mala tevahî, mala qewl û duayê Êzdiya li vê herêma Fekta. Gelek spas. Bi rastî ev ro wek got Îda Çilê Zivistanî ez vê îdê li hemû miletê Êzdî pîrozî dikim. Bi rastî vekirina vê mala Êzdiya jî cihê kêfxweşiya me bûye û em hêvî dikin got xizmeta xelkê me de bê wek got hemû malê Êzdiya li Ewropa. Belê Swêd hene, li Fransa hene, li Elmanya hene. Li dîtina min de vekirina malê Êzidiya ewa qeweteke ji Êzidiya re got em dibêjin em hene. Ruxmî dirûpê ku em tê re derbas dibin û zulm û zora li miletê me tête kirin bes em bi tir girêhdan têne girêhdan bi adet û teqalîd û êzdiyatiya xwe ve. Ez hêvî dikim ku serketî bin li karê xwe de û pêşberojê di xizmeta miletê xwe de bin û bi tir karibin rê û rism û adet û teqalîdên êzdiyatiyê biparêzin. Bi rastî jî nihankê gelek gelekî ez baş dibînim ji ber ku hedefa ewan dijminê êzdiyatiyê ew bû ku şingar nemînê. Xelkê Şingar li Şingarê vegeriyaye, niha nêzîka 8000 heta 8500 aîle yanî hidûdê 50,000 însanî êzdî li Şingarê vegeriyaye û ez li wê baweriyê de me li van çend heyvê bê de wê xelkê me bitir vegerê û em daxwaziyê li xelkê xwe hemî dikin yanî ku ew xelkê me vegerê Şingarê, xelkê me ku niha li kampa jî de mayî. Ji ber ku ava çar pênc sala li vê dirûpê bi zehmet re derbas diben û heke havîn û heke zivistan wed'ê wan gelekî xerab e. Ji ber wêna daxwaziya me hemî ew e ku wextekî zû vegerin heta nikî ku Şingar careke dê tirê vegerê. Ji ber ku careke di îşaret pê de min bi rastî êzdiyatî bi Şingar bi qewet e. Lên wextê ku Şingar nema wê te'd û zulmike mezin li miletê me êzdî bê û îhtimal gelekî dirêj neke ku ev milet bête windakirin. Ji ber wêna ez hêvîdar im ku hemû miletê me Piştgirtina xelkê me bike ku vegerê Şingarê heta nikê ku careke din Şingar bête avakirin. Ji roja pêşî de heçî cihê ku miletê me Êzdî vegerê me hemayeta wî nekiriye, bi xelkê me dîtirê re jî ne bes hêza parastina Êzîdxanê bi tenê, me xelkê dîtirê jî heye, ez destxweşiyê li hemû cike dikem. Bes me dîtiye ser wek ku wacib e ser milê xwe ku em hemayeta xelkê xwe bikin. Hemû min cemaetê şemalê ku vegerayîn em hemayeta wan dikin û amade ne her cihê ku miletê me vegere ku hemayeta xelkê xwe bikin. Ji ber ku ev quwet hatiye çêkirin ji himayeta vî xelkî û vî erdî re. Ne hatiye çêkirin ku bête girêdan bi ser terefekî siyasî ve. Ez careke dîtirê dubare dikim, hîç irtibata hêza parastina Êzîdxanê bi ser yek terefî siyasî ve nîne. Bes her terefê Êzidiya qebûl bike em ê nêzîkî wî terefî bin heta em karibin himayeta erdê xwe û miletê xwe bikin. Xizmet qebûl. Gelek spas. Thank you.